Duruşmaya Newroziya îsal weke Newroza azadî û yekîtiya demokratîk hate diyarkirin. Milyonan kes dê daxwazên xwe yên ji bo azadî, yekîtî û demokrasiyê biqîrin. Duruşme her sal li gorî daxwazên gel û geşedanên salî hatine diyarkirin. Li vir em ê hinek duruşmeyên ji sala 2001 ta 2026 bînin bîra we. Ne înkar ne veqetîn, komara demokratîk. Ev duruşmeya Newroza 2001 bû. Piştî guhertina paradigmaya Abdullah Öcalan, Newroza wê salê dibin vê duruşmeyê de hate pîrozkirin. Li 2022 de pîrozbahî duruşma bijî azadî wek hevî û yekîtiya dildara gelan de bû. Ew jî bi daxwaza azadiya Abdullah Öcalan hat lidarxistin. Ji bo balê bikişîn ser dagirkirina Iraqê rewşa bêşer a di pirsgirêka Kurd de hat gotin ji şerre nav. Ev jî di Newroza 2023 de bû. Newroza 2004 jî dibin duruşmeya Newroza Yekîtiyê hat lidarxistin. Li 2005 del dijî polîtîkayên inkar û şerên dijî Kurdan pîrozbahî bi duruşma Amêrînê din şer hatin kirin. Hê jî şansek ji bo aştiyê heye. Ev jî duruşmeya Newroza 2006 bû. Di sala ku ji herîkirina Abdullah Öcalan di rojevê de bû, Newroza 2007 dibin duruşmeya tendirustiya wî tendirustiya medeya hat pîrozkirin. Ji bo balê bikişîn ser tecrîdê, pîrozbahiya 2008 bi duruşma êdî bese hat lidarxistin. Li 2009 de Newroz rastî hilbijartinên xwe cihî hat. Lewme bi navê ne înkar ne îmha, çareserî xweseriya demokratîk hat pîrozkirin. Rêbertiya azad, nasnameya azad, xweseriya demokratîk. Ev jî duruşmeya 2010 bû. Li duruşma ji bo jiyanekî birûmetan azadiyan azadî pîrozbahî hat lidarxistin. Di Newroza kooperasyonên kecekê berdewam dikirin de, di 2012 bi duruşma êdî bese an azadî pîrozbahî hat lidarxistin. Duruşmeya 2013 weke ji Öcalan re azadî ji Kurdan re stato hate diyarkirin. Di 2004 duruşmeya rêbertiya azad Kurdistana azad bû. Di 2015 Newroz bi duruşma êdî bese ji rêber apora azadî hat pîrozkirin. Di 2016 bi duruşma em ê bi berxwedanê bi ser bikevin pîrozbahî hat lidarxistin. 2017 duruşma weke em ê teqez bi ser bikevin hate diyarkirin. Di 2018 duruşma weke Newroz berxwedan hat diyarkirin. Duruşmeya 2019 em ê teqez bi ser bikevin bû. Duruşmeya 2020 jî her der Newroza bû. Pîrozbahiya 2021 bi duruşma em bi agirê Newrozê li berxwe bidin azad bibin hat lidarxistin. Di 2022 milyonan kes bi duruşma demdema serkeftinê ya herikên qadên Newrozê. Di 2023 duruşmeya her der Newroz her dem azadî mohra xwe li pîrozbahiyan xist. Di 2024 weke rabedema azadî û serkeftinê hat diyarkirin. Par jî duruşma weke rêbertiya azad civaka demokratîk, Newroza ji bo azadiyê hat diyarkirin.